Navê min Ebdurezaq kurê Emer Badir. Ez ji Xerabeşka Beravê me. Wek gotî ez vê Xerabeşkê Xwedê dame. Bavê min jî vê Xerabeşkê de Xwedê daye. Wek gotî em seyadê masê ne. Me emrê xwe vê seyda masê de borandiye. Enî gotî rizqê ba rizqê me hemî zarokê min û zarokê min ser vê ava mezin in. Wek gotî ez neçûme ti dera ji xeynê vê ava mezin milkê min jê nîne. Enî milkê min mas halê min hemî ev seyda masiye. Ne wila wek gotî rojeke du enî emrê me weke gotî vê ava ser vê ava mezin boriye. Weke gotî em sefa sisî heta niha em masîgir in. Weke bavê me çûya vê seyda henê û me jî dest bavê xwe girtiye û Xwedê em naxwazin zarokên me dest me bigirin. Ino ne seyd ne rojane ne wela gotî yek pê ticaretê bikî an pê meişeta yani gotî rojane heye û nîne heye û nîne carna av radbê carna torê me ber avê dikevin carna gelê care ji berê Hikûmet netiştin em nêzîkî avê jî bibin. Yani dihatin torê me ji me distandin, dihatin masî me ji me distandin. Yani di roj, sê roj, deh roj netiştin. Yani me yani wasita me digirtin heta dihiştin em torê xwe vedin heta em pê biriziqin. Ya di duwê jî me gelek gotî me ya di duwê jî hikûmeta Tirka ji hikûmeta Sûriyê bije hê pîstir bî. Ewa jî yani heta ji hat netişt em nêzîkî vê ava mezin jî bibin. Hani gelek car torê min xwe ez yek jî bim deşt ez nêzîkî torê xwe bim torê min avite diçûm. Yani yani bab rizqê me jî bî bes netiştin. Me me baz da. Gelek car fîşek destê min da. Xwedê belkî ceh deh ca fîşek avetê min sê çar care kevçûkê bin bin min de teqandin. Yani ez werê diketim avê de ez hatim derbas dibîm. Yani dixwastin yani bibiya dikarî min bikujin bes weke gotî inzar didan min. û Xwedê enî gotî rojane jî ne wala hale weke gotî kemiya masiya jî no enî kemîkî ne mihedid e carna îro min du masî girtin duhî pênc şeş kîlo min girtin Rojna heta 20 kîlo xwe mo didê. Rojna heta 50 kîlo min xwe mo didigirê. Seyd wek bab rizq yani ne seyd ula gotî herruwa nû. Yani gotî rojane, rojne hebê, rojne nebê, rojne 5 kîlo ne, rojne 10 kîlo ne, rojne 10 masî ne, rojne 3 masî ne. Yani yek weke min seyadê xibreta vê ava mezin de min heft tor îro ve min dû ve vedan min du masî girtin. Her sê heyvê havênê ji xwe seyd nîne bitatin û payîza jî enî heta heyva hefta Kêm e heta heyva niha jî heyva niha jî bi nîv seyd yek derbê qut dibe. Û demê xerzê masiya jî weke gotî deyê heyva siya dest û xerzê masiya heta heyva 11 û 12 jî enwaê xerzê masiya hene. Hene jî newe hene salê du ca xerzê xwe tavêjin. Ez weke ez weke Ez ser xibreta min ser va masiyê bi ser vê ava mezin yani nîvê masiyên ava mezin gelê jê hene salê di ce xerzê xwe tavêjin. Ey ne weke mesmekan an weke sedê ne hani di sê newetine tê de ne. Ev veke 40 50 newê masiya vê ava mezin de hene. Yani weke gotê ji tilîkî heta sed. Me ez yek jê heta 101 kîlo masî miş ava mazî girtî. Yek masî. Yanî bi gelek caran jî bi şewka girtine, bi tora girtine, avê de hatine me girtine. Weke gotî masîn ava mezin yê herê tam û xweş ava mezin de cewr in. Piştî cewra tê naqor in, naqor romîne, devşekal in. Herîxwer in, xatunî ne, arûs in, ev filtî ne, pehnûker in. Gelek jî new'ê van masiya tên dêrka me tên firotin. Yanî arûs salê du ceh xerzê xwe tavêje. Herîxwer jî salê du ceh xerzê xwe tavêje. Romî cewr ew salê carek, naqor car naqor jî du cah e. Yanî xatunî carek e ev xerzê xwe Tavêjin. Bes new'ê dî hene yanî gelê jî sêr bên masiya jî hene salê du ca xerzê xwe tavêjin.